Şerîka me yê Marêf, xirvekirina Gilêşe, neqla Gilêşê me Alaca Gilêşe. Sinorê me 19 şarewayî ne, qeza Akrê, Berdereş, Şêxan. Şerîkê 165 aliyê têt hey. Kabîsêt biçîkin, kabîsêt mezin dîf mewqia, tirêle ne, terekter in, dîf mewqiê şûlê. Ev girêşê vê sinorê xirê tête xirvekirin û tête neqilkirin, tête vê kargehê bû mualecê. Mualeca şerîka me, me çi heye? Me sortînkî hey, lêgirtin, tiştê lêgirtin, tiştê qazancek tê de bît û me recycling jî hey. Recycling kirin mawadê xwarinê dibîn te ve ew tête recycling. Rojane nêzîka 200 tana digihene vê kargehê. Mualeca memelê me ferza hey, ferza otomatîk me ya hey û ferza manual dest tête cuda kirin. Me sê mawadê hey otomatîk têne cuda kirin. Asin e, alumînyum e û mawadê organîk, mawadê uzvî ew tiştê ber xwarinê dimîn te ve. Ew netîceyê dibîte peyn bû bo dar û bara. Tiştê dî bi destê tête cuda kirin. Wekî dibînin ev kargeh herêkê li cihê xwe rastiyayê. Me gelek mawadê me kartona hey, me naylonê hey, me bitlê avê hey, me sindoqa hey. Gelek mawadê têne cuda kirin. Ev ew mawade têne cuda kirin xirdî me exlebê wan têne kevs kirin û têne firotin. Xêr kargeh bi xwe têne recyclable îstîfadê lê dikin. Lêre wekî dibînin vê konvoyerê ev girêşe ser têt, tête cuda kirin. Ev her xanekê, her sindoqekê new'a madeke. Ev mesela ev naylon e. Ev ya bitlê avê ye, ev ya bitlê plastîk e. Her kargehek cihê xwe yê rastiya ye, ew new'ê lê helgirîtin û kete hawiyê de piştî xwe. Piştî tê de xirbe kirin, ev xirbe kîra kepsê ye, xir tê de kebs kirin û lêre ku kepsê piştî kepsê tê te firoştin. Xêr kargeh bi xwe diben. Hindek new'ê mewade çite derve, çite Tirkiye, hindek çite Îranê. Hindek kargehê tey lêre li Kurdistanê, hindek li Iraqê tey. Ev mewade xir carek alî tê te hîrkirin, paqijkirin û carek alî bîte muntecek hana bi xwe îstîfade kirê diketin. Ev mawadê dî, ev ê mawadê azwî em lêre nikmet bîte carek alî semad azwî dibêjinê, organîk mawad azwî. Ew lêre li vê kargehê teqrîben sahekê tê te ferişkirin nêzîka sê heyva ta 100 roja tê te têkvedan. Tehelûlatê bakterî çêdibin, herareta wê zêde dibîtin. Netîca wê bîte kompost gelek gelek baş e bo dar û bar û jîngehê. Li kargehê me nêzîka 90 nefer wê hey. Nîvek bitir afret in yê ferzê. Karê şolê hel heftê spêdê ye heta çarê hêvare. Û me piştî çarê heta 11 nek mecmueka ya sêyanê tênin. Hel heftê heta 12 12 heta yekê bêndana hey wecbeka xwarinê ya hel kargehê. Carek jî heta çarê dest pê dikin nebe. Xîlalê vê teqrîben 200 ton têne mualece kirin li memelê, têne feriz kirin û mualece kirin. Li vê kargehê wekî me got ev mawade me got me sorting yo hey û recycling li kargehê. Mawadê sorting tête firotin yani xêr xêr kes bi xwe dibet îadet dikene bo, poqiş dikene bo, dikene muntecek. Ema li kargehê teqrîben ev nisba ku me got 20 sedê heta 30 sedê ev lêre tête recycling yani bîte muntecek cara kudî xelk bi xwe îstîfadê lê dikin.